Hûn baş in? Min bîr ez dîsa Siltanê bûre me. Min bîra we kiriye, we jî bîra min kiriye. Îro ez ê ji wir helbesteka mamoste Ferat Mêrdiyê. Sibe belkî tu min nebînî. Aman û sed aman. Ştekel. Bêje çû, çû li xwe bigere. Li wî alî cîka te jî nizanîbû. Ne yek e min di wê şevê de dayî te bişewitîne. Belkî dikanibî şevaka xwe bi ronî bikî. Ya kes nizanibe hewê ke destî xwe dişewitîne hew ez bûm. Ji bo kêfê kesê li te neyê. Dinya gur e û tu jî berxelek nav te yî. Her cal ne li ber te bim, got tu xwe şêr bibînî. Belkî sibe tu min nebînî, lê helbesteka me heye bixwîne. Tê min di nav hêvokê westiya te bibînî. Tê min bibînî ez li ber dareke zihar rûniştî me. Wekî vê darê ez jî lê lêvsa baranekê me. Belkî roja ji roja ez ser axa te şîn bibim. Eger Siltanê hez kir ji bîr mekin like û share bi zengilê xin.